Em ê ji bordûmanên artêşa Tirkiyê ve dest pê bikin ku şeva derbasbû êrîşên berfireh encam dane. Balafirên şer yên Tirkiyê êrîşên xwe yên berfireh bo ser Rojavayê Kurdistanê dest pê kirin li ser hindek pêgehên PKK'ê li navçeyên sinûriyên Başûrê Kurdistanê jî encam dane. Li gorî zanyariyên ku ji bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê hatine bidestxistin, balafirên şer yên artêşa Tirkiyê navenda bajarê Kobanê bordûman kir. Heman çavkaniyan dane zanîn ku balafirên Tirkiyê neh êrîşên esmanî li ser bajarê Kobanê û gundewarê wê encam dane. Artêşa Tirkiyê Dêrika Rojavayê Kurdistanê jî topbaran kiriye. Ji aliyê din di derbarê ziyanan de hetanî niha tiştek nehatiye belavkirin ka ziyanên canî û madî çi hebûne lê li gorî raporekê 12 kes ji şervanên YPG û hêzên hikûmeta Sûriyê canê xwe ji dest dane. Ziyanên sivîlan hetanî niha tiştek nehatiye zanîn. Li artêşa Tirkiyê tenê li Kobanê ranewesta piştî ku Kobanê bordûman kir balafirên Tirkiyê rêya Cerablûsê, gundê Hilincê û gundê Bêlûniyê ku dikevin ser bi Şehbayê digel derdora Eyn Îsa jî bordûman kir. Berpirsê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Ferhad Şamî ragihand ku bordûmana Tirkiyê li ser Kobanê û çend navçeyên din hatiye encamdayîn piştrast dike ku Tirkiye bi awayekî berfireh çend navçe li Rojavayê Kurdistanê bordûman kirine. Ferhad Şamî dibêje jî Tirkiye gundê Bêlûniyê ku koçberên Efrînê yên sala 2018 lê dimînin bi dijwarî bordûman kiriye. Balafirên Tirkiyê her wiha gundê Dehir Ereb li bakurê rojhilatê navçeya Zirganê ya ser bi Hesekê jî kire armanc. Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyê di twîtekê de wêneyê balafireke şer belav kiriye, nivîsiye, Dema hesabdayînê ye, hesab ji bo êrîşên xayîn tê xwestin.